Dem baş, di Kurtşopê salê ne tenê rojek ji bo bîranîna zimanê dayîkê ye, belkû di her hefteyekê de rojek ji bo zimanê Kurdî hatiye diyarî kirin. Em hûn fêrbûne ku di her xelekekê de ji bernameya ziman û raman mêvanekî şareza û pispor bînin û sûdê ji zanyarî û ezmûna wî ya dewlemend bibînin. Vê carê jî mêvaneke me ya hêja ji Bakurê Kurdistanê ye ku xwedî berhemên baş e û li gorepana zimanê Kurdî de navekî navdar û naskirî ye. Mêvana me Zeynep Yaş e. Zeynep Yaş li bajarê Sêrtê ji dayîk bûye, li zanîngeha Marmarayê bişê zimanê Frensî û perwerdeyî bi dawî kiriye. Sala 1991 dest bi behrevkirina destana Mamozîn kiriye. Sala 2030 û piştre karê xwe kiriye lîkolîn, berhevkariya kultûra rewşenbîrî. Li Enstîtûya Kelepûrê Kurdî ya li Slêmaniyê û Duhokê heta sala 2011 xebata lîkolîn, berhevkarî û arşîvkirina çandê berdewam kiriye. Sala 2012 li şaredariya bajarê Mezin a Amedê xebata damezrandina Muzeya Bajarê Amedê li koşka Mala Cemîl Başa pêk aniye. Karê lîkolînên rewşenbîrî bi taybetî li ser mûzîka Kurdî heta niha berdewam dike. Berhemên Zeynep Yaş bajarên korazên xwe ji bircê xwe re dibilînin, werger. Pirtûka Ez ey şêşanim, pirtûka bavê Felek Mihemed Şêxo, pirtûka şakarên mûzîka Kurdî. Lîkolîn li ser jiyan û berhemên hunermendên Kurd, ê wekî Ey Şêşan, Meryem Xan, Nisrîn Şêrwan, Gulbihar, Tehsîn Taha, Mihemed Şêxo û hejmarek ji hunermendên din. Zimanzan Zeynep Yaş di axaftina xwe de li simpozyoma çand ziman û perwerdeyê de behsa bîr serpêhate û mîrasên Kurdan dike. Koçawa parastî maye û bi çi şêweyê em dikarin berdewamiyê bi vê paraziyê bidin ji bo neyê talankirin û li ber çi dibe were parastin. Her wiha rol û bandora vê yekê di xebata me îro û siberojê de dide xuya kirin. بێگومان ez ji ew ê dixwazim dest pê bikim destpêka bernamê heta vê gavê bi rastî hevalê me gelek behsa gelek xebatên hêja û berketê kirin bi çarçoveyekê gelekî baş bi awakê akademîk ji xwe zemîn û rewşa heyî bi hûrgilî ez bawerim kite kite vegotin. Yani berî ez em derkevin ser vir min got ji xwe piştî wê gelo gotin ji me re nehiştin yani. Lê derdê me pir e, karê me pir e û pêwîstî bi gelek tiştî heye ku em li serî hem biaxivin hem bikin hem bi hev û dîra bişêwirin. Ji ber wê ez dixwazim ez li ser wa tiştê ku hevala behsê kirî yani min hinek amadekariya xwe kiribû lê belê naxwazim car dilê vegerim û dubara bikim wê jî biwestînim. لێ ez dixwazim ew tiştê ku hîna zêde behsê nate kirin ez hinekî di çarçoveya xebatê xwe ku ez îro dikim di wê çarçoveya bîr yani hafıza ku hafıza kirin ji muhafazeyê jî têt yani ew tiştê ku mirov radigire ragirtî dihêle ez ji wê behsê bikim. Ez dixwazim weke em dibêjin bîr yani wek pênaseyekê ez tenê bixwînim yêdî ez ê ji we re vebêjim. Serpêhatiya hemû aliyên jiyanî ku wekî bingeha esasî em jê re dibêjin mîras. Gotina me ya Kurdî heke wekê xweyî hebe û hebûnê berdewam bike em jê re dibin mîras. Lê heke xweyî tin nebe û lê xwedî dernekeve em jê re dibêjin mîrate. Yani tiştekî malê mîratê, malê talanê. Yani tişta îro jî ez bawerim me hemî behsê kir serçaveya pirsgirêkên me yê heyî ku ew nirxê me, zimanê me, çanda me ya heyî nebe malê mîratê. Em îro weke ku em îro vê qadê de kara dikin em serî em li ser xebatê dikin û em xwe pêra diwestînin û em dikin xem mekiriye xem ji xwe re em dikarin vê mîrata hanekê ne mîrat em vê mîrasa hanekê çawa bikin ku nebe mîrate yani neyte nebe malê talanê. Hevalê me hemû behsa çarçoveyên teoriyên vê xebatê hemû ez bawerim kirin yani tiştek ku ez dixwazim behsê bikim çend merhela de ye. Yek jî ew e ku îro heta vê gavê jî
دناف چاندا me بیرا me حافظaya me به جغرافیکی و گریدایی de مرova me nav tekiliya coğrafya مرov de zindî maye û be hevûdî ve girêdayîne yani weke ku tête behskirin hîna gelek tiş neketine navberê de ku ji hevûdî qut bibe yani koçberî pir zêde bû di nav rewşa atmosfera Kurdistanê de gelek cara koçberiya hatî kirin talan û êrişên li ser vê coğrafyayê vê zemînê hatî kirin jî ev mirov hîna li vê dirê weke wan darê ku bi hezarê sala kok dayî li ser vê axê ser vê zemînê hîna jî ji wa çavkaniyên hûr kûr dijîn û xwe pê xwedan dikin yani ji bo ku ev berdewam be mirov dikare çi bike mirov bi çi hawayê mirov dikare viyanekê biparêze an jî mirov veguhezîne sibê roj ji ber ku em berpirsiyarin ku em navgînekin ji bo berpirsiyariya ku em vê bigînin sibe rojê berî her tiştî em hemî zanin ku gavan behsa çandê û folklorê dikin ev xebatê han ji hevûdî ne cuda ne hemî xebatên nav hevûdî de ne û di nav gel de bi zindî mane baş e zindî mane lê em ê van çawa karibin berbiçav bikin em ê çawa karibin bidin hevûdî û em ê çawa karibin va veguhezînin sibê di vî warî de bêguman em dikarin bikin merhele yani merheleya heta sed sala şazdemîn em dibînin ku duwarê xebatên çand û folklorê de bi taybet ev zindîkirin yani berbiçavkirina ku weke bi nivîs û an jî diyardeyên ku em weke çandeke netewî dibînin gelekê ji wa tenê li ser qewarteyên şûnwara mane em dikarin belkî an jî weke qodê ku hiş û bîra mirovantiyê de mane em dikarin belkî bi wa pênaseb bikin ev merheleyekê heta ku em dibînin bi hawakî zanistî filozofê me weke Ehmedê Xanê û Feqîyê Teyran cara pêşî serdema şazdemîn de dest bi vê berhevkariyê dikin ji xwe re dikin xem û dibînin ku weke serçave kengê giringiya vê çandê berhevkariya wê tête berbiçav wê çaxê berhemê gelekî dewlemend û gelekî hêja û her wiha netewî berçav dibin piştî wê em dibînin ku bi rûxandin an jî berbelavkirina mîrnişîniyên Kurdan re em dibînin ku hêdî tenê ev baryanekê dimîne stûyê civata ku qada neyê desthilatdar qadên diyê civakî de dimîne دوێ قادê de jî em dibînin heta sa 1932 ku kovara hewarê yani ji xeynî çend xebatên gerokên ku hatine li Kurdistanê geriyane û ev çand berhev kirine bi nivîskî em dibînin ku gelek xebatên berhevbûyî û berbiçav çê nebûne lê em sala 1932 de bi kovara hewarê re bi avakirina xweybûnê re em dibînin ku hişeke netewî carekê dî li vê zemînanekê vedgere ev bermayên ku ji civata me heyî weke neteweyekî wê çawa bikeve ser veguheze bo sibe rojê serê xwe li ser değişînin û em dibînin ku dibe bingeha xebatên sereke ji bo hem serçaveya xebatên zimanî hem jî ya netewî di wê demê de em dibînin ku xezîneyekî gelekî hêja heye yani ew gencîneya ku ji bo kovara hewarê ji bo xebatê xweybûnê ji bo wê demê wê bizava wê demê hatî berhevkirin em dibînin ku dibe îro ji me re serçaveyeke sereke û giring hem di xebatê me akademîk de hem di xebatê me zanistî de Di berdewamiya axaftina xwe de mamoste Zeynep nîşanê dide ku çawa bi berhevkirina çand û mîras netewa hatin sazkirin û piştre welat jî hatin avakirin her wiha vedgere dîrokê û giringiya derketina amoreyên wênegirtinê û tomarkirina deng di parastina mîrasa milletan de tîne ziman. Heger em ji vê pê de em werin civatê dunyayê çikirin civatê dunyayê sala 18 û pê de
mesela em dibînin ku wênegirî derket, yani fotoğraf derket, makineyên fotoğrafê derketin. 1850 de cihazên ku deng qeyd kirin derketin. Civatê ku netewesazî pêkanîn se sala 18 de civata destkariyekî mezin her civatekî ji bo reng û rûyê xwe çarçoveya xwe diyar bike weke ku hevalê me sibê behsa netewesaziyê kirin bi wê berhevkariya xwe ya çandî û mîrasî ew zimanê xwe û pêra jî zimanê dewletê xwe ava kirin em dibînin. Di vê demê de wan ew tiştê berhev kirî ji xwe re ji hev û dîderanîn nisilandin û ji nav wê nisilandina ku ji hev derxistin ji xwe re hezr û bîrên pêşketê ava kirin. Pê hezr û bîrê pêşketê ava kirin. Me di vê serdemê de çikir, yani di vê serdemê de em dibînin çend tenê berhemê ku bi rastî jî xemxurê weke Mele Mehmûdê Beyazîtî û kesê weke wî û xemxuriya vê zimanê kirî wan jî ji bo biyaniyan bêtir dane hevûdî lê îro dîsa em dibînin ku bûne serçaveyê xebatê ji bo çanda Kurdî. Dîsa heger em lê binêrin ew kesê ku sersala 19 de sersala 19 serdemekî gelekî giring bû ji hilweşîna împaratoriya dema netewên biçûk û ku nasnameyê xwe bi xwe dixwestin ava bikin û peyda bikin û an jî ji dest nedin. Em di wê demê de dibînin ew Kurdên me yê ku bi taybet jî ji nav Kurdistanê çoyî gelek yê mayî zêdetir bi wê çandê xwe girtine û ew çand ji bo rabigirin xebatê gelekî baş kirine Kurdên Kafkasya numûneyên vê xebatê ne. Em dikarin bi wî hawî behsa xebatê wa bikin. Li xebatên me piştî sed sala 19 sed sala 19 de qeyda deng çê dibe. Ez gelekî giringiyê didim vê merhelê ji ber ku bi qeydkirina deng re em qirikê, gewriyê, hizrê, fonemê hemû devokê xwe ku em rasteniya xwe têde dibînin, rengê civata xwe têde dibînin, em dibînin ku em dikarin yani di wêne de tu dikarî şekil bibînî ama di deng de tu dikarî hemiya hîs bikî û wê tu dikarî pênase bikî. Yani yek ji botaya, yek ji Xerzaya, yek ji Amedê, an jî yek ji Behdînan e, yek ji Soran e, yek dikare ku ji dengê wê lê godar bike. Mesela hûn zanin Komidas salê 1800 de destpêka 1900 de stranên Kurdî berhev kiribûn ku em weke koleksiyonên ewil ji stranên Kurdî dibêjin. Lê îro em ji ber ku bi deng nehatine qeydkirin weke nota tenê hatine qeydkirin. Em gelek cara mesela dema li hevûdî em ser dixebitin em dibêjin ku Komidas kesekî çi qas aşinayê Kurda bû, aşinayê devoka Kurda, devokên Kurdî bû, ew stranên berhev kirin, çi qas fonemekê rast da hatine nivîsîn û hatine nota kirin ku îro mesela gava em stranekî em bêjin dengbêjî, an jî stranekî em bêjin bota, goyan, an jî Behdînan em îro nota dikin, duwa notakirina bi xwe de jî kêmasî û şaşiyê gelekî carna cidî çê dibin ku em nikarin ji wê re bêjin ev rasteniya ziman têde hatiye parastin. Yani heta vê gavê jî ev mesele çaresene be ji ber wê ki qeydkirina deng parastina ji bo parastina devoka rasteniya zimanê Kurdî, çanda zimanê Kurdî gelek giring e. Em dibînin ku 1900 de dema ev qeydê han çê dibin arşîva netewiya Kurdî çê dibe. Lê belê çawa çê dibe? Mesela qeydê ewil 1900 de hatine kirin. Ez dixwazim behs bikim ku yek ji wan qeyda niha destê me de min di wê kitêba ku keke me behsê kirî şekerên mûzika Kurdî de jî min daniye. Yekem qeyda mûzika Kurdî ye du kilamên dengbêjî ne, yek çemê Sinaniye, yek jî Yar Felek du stranên dengbêjî ne ku Suryanekî ji Amedê Xosrov Malol sala 1904 de li Amerîkayê ew deng tomar kirine.
لێ پشتی وێ ئەو دەنگی هاتنە تۆمارکرد مەسەلا 1902 de em zanin ku dema Sultan Abdülhamid de arşivkariyek ji dengên ser axa Osmanî hatine kirin wê çaxêl ser şerîtên mumya yani şimayê hatine qeyd kirin lê belê mixabin tenê behsa wa heye niha weke qeyd jî em bêjin di arşîvê dewletê de belkî hebin birêz Ayşe xanûm li wê dirêye dikarin belkî lê binêrin peyda bibin em jî dixwazin ez xwe jî mereq dikim qeydê çawane bi rastî derkevin mirov dikare belkî hinek tişta jî muqayese bike lê ew qeyd berdestê me tunene mesela dibêje ser zarê jinekê ku ji Nizîbê ji Ayntabê bû hatine qeyd kirin sala 1912 de carekê dîdî sal Amedê yazda stranên Kurdî têtin amade kirin ew yazda stranên em dibînin têde stranên gelerîne ku îro em dikarin behsa wa bikin piştî wê heta 1920 ku devleta Komara Türkiye edi yani devleta Türkiye ava dibe û Kurdê dî jî dimînin beşê de em dibînin ku berhevkariyekî cidî yani duê navberê de qeydkirinek tune yani qeydkirinek dîsal Amerîkanê heta 1916 çend qeydê dî hene ew jî kilamên Kurdiyê weke meqamın yani meqamên stranane ev gelekî giringin lê belê giringiya herî zêde jî ew e ku gava stranek li ser plaqekî hatiye qeydkirin 3 deqa heta 6 deqeyî bûye yani du berê wê heger em hesab bikin 6 deqa ancî 7 deqa bûye lê belê mesela kilama genç Xelîl gava kawîsa gal ser plaqê xwendiye ew nisilandiye yani destanek bi 3 deqeyî çawa tête gotin hunereke nû pêkaniye yani em vê gelekî giring dibînin ku dengbêjên Kurda ancî hunermendê Kurda rê û rêbazên dunyayê wan bi hunerane pêkanîne lê belê paşxaneya vê çi ye paşxaneya vê heta vê gavê jî em zanin ku di nav civatê de resenî maye mesela destana genç Xelîl belkî bi saeta dengbêjê ku îro dikarin bêjin ancî zarbêjê me ku îro dikarin bêjin hîna nav civatê de maye yani di vê derê de em dikarin bêjin ku berî her tiştî divê em li civata xwe vegerin tamam divê em li civata xwe vegerin berî her tiştî ka hîna ew arşîva me ya ku bi zindî ji ser zar maye weke zargotin çanda me ya zarkî maye an jî weke kelepûrî maye em dikarin wê çawa berhev bikin em dikarin wê çawa destûpê bikin em dikarin çawa arşîv bikin em dikarin rêw û rêbazê çawa peyda bikin ku em karibin wê ji bo sibê rojê veguhezînin yani ez yek ji we kesame ku damezrandina müzeyê de min cî girtiye gava em hemî pê difikirin bêka ew rêw û rêbaz çawa têtin pêkanîn rêw û rêbaz em dibêjin encam teşhîr û tanzîm e yani tiştek ne ew ku tenê tu berhev bikî ez bi xwe yek ji we kesame ku gava arşîvkariyê dikim an jî berhevkariya arşîva dikim ez ji hevûdî jî vedqetînim yani berhevkirin tişteke berhevkirina arşîva jî tiştekê dine yani ev di pisporiyên ji hevûdî cuda ne yani wa arşîva gava em berhev dikin gelo wê çawa bibe ku arşîva Zeynep de nemîne ev bibe arşîva gelekî ev bibe arşîva miletekî ev bibe arşîva çandeke qedîm kulser vê axê bi giştî maye ji ber ku çanda ku îro em pê dijîn hîna nav gelê me de zindî maye gelekê ji wê em hevparin bi miletê dîye ku em buware jiyane yani bi Ermena re bi Suriyana re bi Kildana re bi Azeriya re bi gelek miletê dî re em çandekê hevpar dijîn em vê çanda hevpar jî hemî ana me çanda xwe de vehewandiye wek bombeyekî ser çoka me ye yani em ê wê çawa karibin bi başî bi awakî pisporî em ê berhevûdî bikin û em ê wê ji nav hevûdî derin ez bawerim kekê mem wê gavekê din ji xwe behsa wa xebata bike bi giştî ez dixwazim bêjim ku mesela niha lê nav xebatên Wexfa Mezopotamyayê bi salayê xemxûriyekî bi rastî jî dilsozane bi hevalê gelekî ketkar ev xebat bi awakî zanistî
rê û rêbaz jê re hatin dîtin cara pêşî perwerdeyek bêka ev tişt wê çawa yani ev kelûpelên em bêjin nabêjin folklorî çandî mîrasî wê çawa ji nav civatê bêtin berhevkirin wê çawa bêtin ji nav hev bêtin derxistin wê çawa bên parastin wê ji parastinê çawa derbasî veguhestinê û ji bo teşhîr tanzîmê bibin ew xebat heta vê gavê jî bi kovara folklora me û bi berî wê jî ez bêjim yek ji wan kesa bû ez nav yani nav xebata wê de bûm ku me li şaredariyê weke folklora Kurdan cara pêşî kovareke bi navê folklora Kurda dertanî ku ew berhemên folklorî anca ew berhemên mîrasa çandî gelek caran di kovara folklorê de berhev bûn û di dema desthilatariya şaredarên Kurd de ew kovar jî hebû paşê mixabin hate girtin lê niha wexfê ev xebat berdewam dike bi dilsozane berdewam dike lê belê gelo ev xebatê han bi kovarekê kovara ziman û folklor û ziman weke ya hekem mamoste Mikail Sibê jî behsê kir bi heman wextî bawakî zanistî û rê û rêbazên zanistî dîsa kovara folklor û ziman de ev xebat têtin berdewam kirin li belê gelo ev têra me dikin ez dixwazim em hinekî taybet jî ser vê bifikirin û em wa arşîvê xwe karibin bi awakî zanistî hem berhevkariyê hem arşîvkariyê hem jî bînin asta ku em karibin ji bo sibê rojê bi awakî baş veguhezînin û bikeve xizmeta çand û zimanê Kurdî de. Spas. Bi van gotinên xweş û zanyariyên hêja bernameya ziman û raman gavên li pêş davêje û hêvî dike bibe yek ji çavkaniyên dewlemend derbarê zimanê Kurdî. Her carê em û hûn bi hev re bi dîtina û axaftina mêvanên xwe dilxweş û şad dibin. Heta xelekeke din her şad û bextewer bimînin.